Ez xuyatkim gelo dengêm tê we kes li vir heye bi Kurdî zê çêkim ez bawerim kesî Kurdî gotar dikin hatine ez xwe bixwe li dîsa jê zê tişê de xwe bisekinim û zê Kurdî bikim. Silav merheba Robert merheba Ahmet Yiğit silav ji te re spas ji bo hûn hatin û we çardehê bedin hatine û bi xêr hatin çavê min. Hewsa kêfan bînin ya wala min ku kes Kurdî godar nake we kes nadiba ji min lê gotima û bi xêr hatin û bi xêr hatin û bi xêr hatin. Silav ji Mûşê re jî doran giş Mûşî ne. Silav ji Hamburgê re jî. Silav Renas. İbo yemin ediyorum kafanı kıracağım. Oğlum sabahtan beri Türkçe konuşuyorum. Bırak biraz Kürtçe konuşayım. Merhaba şöyle Slav ji Amedê re. Slav ji İsviçre re jî. Swîsre jî. Slav. Erê bi Kurdî me çêkin yani çika wêtine, xelasiya wêtine. Hûn zêde yaz dikin? Ez niha şu anda sadece Kürtçe arkadaşlar. Az önce nasıl 42 dakika sadece Türkçe konuştum. Bu yayında sadece Kürtçe konuşacağım. Anlayışınıza teşekkür ediyorum. Ve şimdi bir şeyi anlatayım da. Her videoyu ben 2 dilde yapıyorum. Herkes ve ilk önce Türkçe videolar ekliyorum. Mesela 3 tane Mardin videosu çıktı. Daha Kürtçe birisi yapılmadı. Yani herkes Kürtçe videoya gelip şey diyor. Hocam anlamıyoruz, Türkçe'de çeker misiniz? Hocam her videomun Kürtçe ve Türkçesi var. Okey? Şu anda da Kürtçe. Lütfen onun için bu videoya neden Kürtçe demeyin. Türkçesi var. Naha disa ez çike de domum. Bi Kurdiz domum. Ez naha nel Mêrdînê me, ez naha li Parîsê me, ez li Fransa dijîm. Ez im çekdaro ahlen çekdaro Mario Balotelli o lav çeko. Navek tey normal tine o kadar razı. Merhaba Zuhal Şevbaş. Tu jî her hebî Sezar. Wekî din em lo Silav kê bidin hevdû. Silav ji Kanada, Sezar ji Kanada nivîsandî serçava Sezar. Em ê pê du sê deqekî din bisekinin. Xeberê bidin dosto hevalên xwe, li Kurdiya xwe bera xwedî derkevin, em ê ser şahmeran bi Kurdî biaxivin. Spas İbrahim, spas. Nana wisa nebêjin. Kes bi Kurdî nizane. Ben nizane yani. Silav ji Nisêbînê re jî roş hat. Eyvallah Sinê bunu bekleriz. Silav ji Kurdistana Kanada. Metin Kurdistana Kanada. Her hebî. Paris'te ne işim var abi? Zor, zor. Antalya re jî Silav. Silav ji Viyana re jî. Silav ji Mêrdînê re jî Zuhal. Silav ji Mêrdînê Cahit. Merhaba Ramazan. Ûn û hemû silata xwe merheba ji ber hemiya re. Wegom got eger we heval agahdar kiribin em dest pê bikin. Ji kerema xwe ji bo bala min neçewneye ez ê merheba Aryam. Merheba, merheba, merheba. Merheba, merheba. Bi destpêka videoya xwe jî geliyadin bir kir. Ev şahmerana ha ji Mêrdînê Medya Aydın ji me re aniye ji vê malê re aniye rastî ji fasla re aniye em jî pê nesîb bûn yani nesîbdar bûn. Ez spas dikim, ez te gelkî maç dikim Medya. Zor spas ji bo te mala me bi rengek wisa xemilandî çavê min tu her hebe. Keçika me yî delalî hêja. Dêrika çiyayê mazî û tu borx bîrası. Bera reklam çêne merhaba. Emrah nizan me godar dike, godar nake hevlingê min. Silav û rêz mamosteyê ezîz. Silav ji te re Mustefa. Rêzan Laçîn. Li xwe baş biner. Ser çavên mixaletî. Hat beşan. Silav û rêz, silav û rêz. Merheba şu hemiya re ku hûn amade bin erê em hin dikin lê belê çixasî beşî em ê dest pê bikin. Gundê Qesra Hüsenê Qenco mamoste ser sıra ser çava. Allah ne?
Slav nisebînê re jî û ez niha şîrovê dikirim. Ez ê ser çîrokê baxivim, pişt ez ê şîrovê vekim, piçek du sohbetê bike, ez ê biçim dengên berê bikeve. Silav ji midyadê re ji hemû torê re. Her bijî torê, her bijî torê. Tu erhebe spas. Spas Emel. Mala we jî ava. Ez niha şîrovê dikirim. Ava min girt. Ava min girt û em dest pê dikin. Biborînin. Piştî qirka min zuha bû. Dosto hevalên hêja bi çîroka şahmeran ez bi were me min xwest ez wê bigirim dest pê çîroka şahmeran ji ku dest pê dike, çawa tê, çîrotê, bi zaroktiya xwe kîş webe yani êgê emrê wan ser bîstar e, sihîr e ez bêjim wê bê bîra wan yani ya ew te dîme paçkek çê dikir ser esqiya da dikir ji bo pantor û cil kinc minc xuya nekin an dîme bi dîwara tiştek çê dikir bêrîkê wê hebûn ser vê şahmeranek hebû a bi taw derziyê li ser xumaş çê kiribûn bi dîwara ve dikirin pişt re jî li ser cama wisa boyax dikirin û bi karek wisa xistin jiyana me kî ev şahmeran ji ku derketiye çawa ye çi rengî ye min xwest ez çîroka wê bi were par bikim hingî li ser wê biaxivim. Şahmeran dema ku lê mêze dikin çekdaro wa twîta te kete ser ekrana min kara beşwir mala te ava xuya ye Twitterê jî par dike dema gel min li çîroka şahmeran mêze dikin li hem li Kurdistanê hem li Anadolê hem li rojhilatan avîn li gelek ciyan varêsonê wê guhertî û gelek millet lê xwedî derdikin mîna Newrozê li Tirkiyê û li Kurdistanê li di ciya derdikeve pêş yek li Tarsusê adin Mêrdînê dema em li navê fonetîka şahmeran mêze dikin şahê maran zaten gotinek bi Kurdî an bi Farsî yani mar ji xwe mar e wexta tu bê maran bi zêdebûn tu pê ve dike li vir jî nizam Gulsumê li me godar dike em newêrin ji ber wê çotîtiya di Kurdî de bikin bi me ve de ji vir jî ez Gulsumê hemêz dikim û spîroz dikim ji ber ku zimanê Kurdî bi zimanê îngilîzî dêhile ku dinya hemû çik fêr bibe û lê guhdar bike û par ve bike kar û xebatên wisa ziman ser niga dihêlin ziman bi jiyan dikin dihêlin emrê zimana mezin bibe û dirêj bibe mala te ava Gulsum bi Kurdish lesson bişopin hem li YouTubeê hem Twitterê ji kerema xwe bişopin ji ber ge tiştek karek bi rastî bi qîmet dike û ne tenê wê yani kanala Gulsumê bi xwe a taybet jî bişopin ji ber ku bi Kurdî naveroka çê dike Resûl ji derbêjim Deno ye ev ciwanê me wisa bi rastî kanî gelkî pîroz dikin ez bezna xwe li ber wan tibînim mala wan ava saeta wan xweş îro rojî gelek kanalê me cûr be cûr çêbûne her bijî ji were çîroka şahmeran we got bi navê xwe bi eslê navê xwe dema û lê mêze bikin divê û tekîliya wê Tarsû şevdû qut bikin ji ber ku heft şexsê ew em dibêjin ya xewkerê Eshabil Keyf yedî û yurlar dibêjin bi Tirkî û tekîliya wan şahmeran pevretine şahmeran bi eslê xwe gotinek we me got bi Kurdî an bi Farsî ji ber ku maran zêdebûnê pê ve dike yani maran giştika şahê maran şah hem femînin e hem maskûlin e yani hem mêye hem niyêr e ji ber wî hawî jî dikarê bê şahzenan jî dikarê bêje Şah Mîrzan jî yani dikarê ji bo mêra jî bikarbîne dikarê ji bo jina jî bikarbîne ji bo wî hawî şahmeran aslında bêcinsiyet e jî ji alîkî tenê dibe şahê maran li em nizanin bê ev şahê maran jin e an mêr e ew çik pê vebûn tune ev hebûn yani bêcinsîtî di şamanîzmê de jî heye mesela wexta em dibêjin mele tu zanî ku mele zilam e wexta tu dibêjî keşe tu dizanî keşe zilam e an dibe rehbek wexta tu dibêjî heham an jî bîreka gilberdestê wan şoxile bi cins de dike ama wexta tu bêj şamanîzmê tu bişte tu bêj şaman şexs e ne jin e ne mêr e şahmeran karakterê me şahmeran jî hepkî wisa ye şexs e yani ne jûn ne mêr em nizanin ji ber wî hawî berê xwe zêde yani çemê feratê derbasî wî alî nekin neçin ro ava ez bawer dikim ev çîrok bêhtir li rohelatê firatê ye ev gotinek enteresan e dosto hevalên delal çemê firatê di gelek şoreşê afirandinê de sînorek e yani dibêjin rohelatê
Fıratê roavayê Fıratê. Yani ew sînorek mezin ji bo duçanda û wexta hûn dîrokê ji mêze dikin ji bo împaratorê gelkî mezin, Fırat herdem sînorek gelkî mezin e. Hitîtî, Mîtanî, Asurî, Babîlî, Keldanî, vana hemû çik mîna sînor ev çem bikarîne ji xwe zaten sînorê mezra bota bixwe ye yani ji alîkî din. Ji ber wî em ê berê xwe bidin rohilat, şahmeran tiştekî rohilatî ye. Yani rohilatê Feratê ye. Gelek varyasyonê wê hene. Yani Tevratê de derbas dibe, di Avesta de derbas dibe. Şwe bizim mesela di Avesta de şahsiyetê çîroka şahmeran de derbas dibe Camsap an jî Camas be. Camas di gorî cihûya kurê pêxember Danyal e. Danyal pêxember e. Danyal pêxember jî alimekî mezin e, hekîmekî mezin e, bihişt e yani doktorekî gelkî baş e û zanebûnê xwe hemû çik kiriye pirtûkek di ber mirinê de Xwedê kurek dayê. Camas çêbûye û ev kur bi pirtûka bavê xwe bûye alimek mezin. Ji ber gil mektebê kêr nedihat, wî ji mektebê stendine, wî jî pirtûka bavê xwe xwendiye bûye alim. Ev di nav xwe de nakokîkê tîne berme. Ji ber got kurukek di mektebê de ne jîr be, çawa bi pirtûkekê karê ve alimek mezin. Lê ji bo mîtolojiya nakokî ne mühim e. Ji bo mîtolojiya armanc mühim e. Armanc gelkî taybet, gelkî girîng e, ji ber ku bigêje armanca xwe karê her rêyê de bizîvire. Her tişt ji ware çê dibe. Yani ne mecbûr e ku di ser mantıqê rekê bimeşe. Tiştê gelkî dûrî xwezayê, tiştê gelkî dûrî aqila kare pêk were, li armanc gime bigêjene wê noxta dawî. Ji ber wî hawî, Camas karê kurkek ne jîr bê dibistana xwe de lêbelê wê bive alim. Kurê Danyal pêxember ji ber got. İja ev çîrok gelek varyasyonê wê cuda cuda cur be cur tê gotin, ez ê bi ser varyasyona çi herim a Mêrdînê herim. Ji ber got hinek karin vê vîdeoya godar bikin ya mamoste tu dibêjî Mêrdîn lê ev çîrok di vir de jî heye rast e ji ber ku ez qala mîtolojiyekê dikim ev mîtolojî dûrî sinir, sînor û dûrî demê ye. Yani bê sînor û bêdem e. Tiştê ku em bêjin bê sînor û bêdem ne mecbûr e di nav çar dîwar an çar kevir an çar çiyayê welatekî de mîne. Welata derbas dike dora dinyê karê bize bire were pêşiya te di çîroka Efrasyab de heye mesela. Efrasyab dide pê yekî dibe qehremanekî herî bilind e, her ew dide pê û bi hin kare şer dike, navê wî pêşiya wî de diçe û ew dûvre wexta tê ciyê dest pê kiriye fark dike ku ew dide pey navê xwe. Mîtolojî ev e. Yani karê dora dinyê bizîvire hayête jî çênabe. Gorî vê li ser vê gelek henek û gelek tiştas karim bêjim ew ji bera mîne demek din. Ew henek ser çi yani bera derewa xwe rast were. Di derewkê dike tu dizîvire haylo te ji derewa xwe yeqîn kiriye. Gorî vê li ser vê mijarê gelek mînak hene destê me de. Şahmeran jî wekû me got hevalno û tekiliya şahmeran Camsab jî wekû got divê Camsab şikrekî bigêje şahmeran ji ber wê divên çi bê li mektebê de nejîr bê. Dibe li mektebê de nejîr be ku biçe daristanê. Ji bo di tişta di çîrokê de dibe seyîtvanê diçe seydê, diyekê de dibe êzingvanê darvanê diçe dara bîne. Ji mer ferq nake. Ji mer tiştê mühîm ku ev camêr here daristanê. Û daristanê an wenda bibe, an baran lê bike. Di varyasyonekê de dibêje ku Camsan bu hevalê xwe diçin gidara bibirin, baran watê diçin şikeftekê xwe de hifzênin, di varyasyona din de dibe çûbûn seydê, çûn nav daristanê, çûn tê bûn dabûn, heta li bîreke, li çaleke tişe hingif rastatin. Bu boynuzê xurtek heva xwe ji ber berîn hev saetek ez diştexilîm. Ji me tiştê mühîm ku Camsan biçe wê daristanê. Em gorî varyasyona Mêrdînê ku diçe seydê em biçin. An jî dar birîne, ji mer ne mühîm e. Her du jî daristanê derbas dibe. Camsan hevalê xwe diçin, baran li wan tê, an jî seyda xwe dikin şikeftekê rastên. Wexta xwelwir dihefzin dinin haylo şikeft erd û ezmanê wê hemû çik hingif e. Yani û çûn dara bibirin û nizêr rastên bigotinek din. Ji ber ku hingifê xwezayî gelkî bihaye û derman ji xwe pir kêfavan her çar hevalan tê. Ev dibêne têxin zembil û têxin eyara em ji xwe bibin, bifroşin û pera jî li hev du par bikin. Dibê tamam wala didin hev û dibin li embarkê datîn didin, hev li embarkê datîn heta hingifê derve xilas dikin digêjin serê çalekê. Ê çalê jî distînin dibê piştî demekê nikarin destê wa bigêje hingifê jêrî
دبي كام يكي جير بردن جير براش مرهما داك دو زنبلا بشين جور حتى أمي بربالا بكن ولا دبي أي حري جوان وجير جامس بأن جامسان أمي بردن جير ولا جامسان بردن جير أو زنبلا دادقرا وهلدكشي دادقرا وهلدكشينة هلدكشينة حتى هنقفي داويد خي زنبلي ودشينة دبي دكا بني خبا بجن مش بردر خن هبالي ودبي ولا ببورينا ام پری خو چارا پار نکن ام سیا می پار کنم ام متجل دارستانی اون داکر اگل کردستان باکور بیجی زانه فیلمک زکالا سمتینا کنار حالتا چکتپه و کماسونا هیا و وقتا زیر دبینن یک برای بری ایدن خوازه بچه انقره وازی را بفروشه و پرال هبدو پار نکو هر جر یک وازی داد بید و زیر السیا بی پار کرن دا چارا حتی گشت گجنه هر افجی او مسئله اف جامیرانا Camsan da bire de hedehilun için ev mana bire aslında metafora gel ki belave le rohla tanabin jbergo un peygambera mezedkin Hazreti Muhammed le şkefta hira وحي جيرتي يعني شكفتي ده هندر كي ده نوفرش دي اخو تشيد به وك الشخص دين دي دنيا حضرت يوسف دي شكفتي ده نوفه تشيد به حضرت يونس جهندري ماسيكي درت كه حضرت عيسى چولي ونداد به درت كه حضرت موسى چيه بخدارة تشتغل يعني دويل جيكي آسيبن وجنفرة تشيبن دما اون تصوفي جي ميزدكن يعني مدرسة بري خوش الروجي بتشل زيتونا دهندري مزالك ده حبس دهشتن ودعات كرن خود زيفرين جبروي هاويجي جي كوشي خو خلاص تبون اسهرجار بيد بيجم زانياري بكوشيه دما اون كوشي هبن لجيكي محقق دي بعلاقة لو وقتا كوشي خو وندا بك جروفر ببه زانیاری آنج پرسیاری دوندره وای بکوشتی دوی بزیوره جبر وی بیرو باوری پر بقوت به وقتا اون جکوشی خو خلاص ببن دجی کی آسیده او له علی هندی وا دبیجن ام چاکری خو ودکن ام خود زیورش بگو تصوف دجوا گمگود عند مدرسه دجی او چیک هبو اسلوب هبو يعني خود جی کی ده بهلن نوره وک شخصك نه ورن سروي دنيا جامسانجي دویش کفته ده روژا دمینه او خویای و درباسی عالمک و جیهانک نه ببه دبینه کو دناف قلشی دیوار ده شوقک ده هندرو او جبتلی اخو وی قلشی ودکه بچکی مزند که جبرگو تیرا خود هندور ده مایا خناس کری و حاضر آماده یک درباسی عالمک نو ببه و دری ودکه درباس ده هایلو عرض و ازمان مارن مارد شوپینه تیش کفتک سری هیا سونتونه لسر تختکی جامير رونشتيه جامير قوتنا جامير جي بدو جنسية يعني دياميرا يا جامير ووك عقيدي جي بكاريج بوزلاما جي بكاربينه ميزد كش كفتي ده سر تختي خوا شاهمران رونشتيه ودورا بيحمجك مارن شاهمران دبي هاهو اج بني آدم رضيا مسات مذر كو از zararek nedime ve unci zararek nedineme jberge hürmeta min Adem re heye Xwedê Teala ji nûra xwe çêkiriye gelo çima zarokê Adem hatin divî ciyê ve şartî divê bin erdê de jî em dîtin û te çîş me dixwest yanî kê te anî vir wala camsan ya da camas dibêje hawr û meselê me ev e îxanetek mezin li me bûye berdawiya vê îxanetê jî min xwe li şkeftê de dîtiye min şewq şopandiye û satime vir ez bextê te de وقتا اولوی گودارد که شاهمران جیجه چیروکا بلقیا دبیجه خو میتولوژیا ده افتشت گلکی هیا هوانو بره کی تنی اون ناچن وقتا چیروکا کتی گوتن ده بره گلک چیروک و واریاسون دن هیا جبر گوهندره چیروکی ده چیروک هفدو ودکن تخوازه گلک تشتاجی فیری تبکه آرمانجا چیروکی یک شواجی اوه گوتو فیری تشتا ببه او جی قالا بلقیات که بلقیا جی تشتک انترسان چیروکا دگوری چیروکی او جی کوری ملكة مصرية جهوية ومسلاوي ومزجينية حضرت محمد وهاتنا أوي جلوكا دودرج وكلك خوشة يعني تازة أو برامينا مجارة جاركتن أو شروكا برقيا جيرد بيجا ودبيجا استلبر ده حفزين جبرجز ناخوازم زرار كي بدمته وزناخوازم تجي هيما كفش بكش إنسان راه وأوجي ورنا باما دبي باش والله روش لحفتا دقلوبن حفتا لمها مهل صالا دقلوبن جامسان هوكاري داره بكي جعوي يهورك دبن بدناوي قلس دبا خدا بيجي بختي شامران دبي بخودي طير برفي خوره حيوان بجوتي خوره إنسان بمروفي خوره دجي
Ez nikarim. Mar bi marare, gur bi gurare dizûre min berde ya min bikuje. Ez nikarim were bijîm yani bin erdê de ne şewqek ne tiştek ne insek ne cinsek ne gotinek. Şahmaran dibe law bi salat il cimine müteelliman diye her tiştî tu bûye alimek herî başî bihiştiyê tibbê nihat doktorek te alimekî hekîmekî girkî baş e. Ma hêz çi bikim dibe ma te ez kirime alim ji bo kê û ji bo çi el vir bin destim û ez nikarim du gotina keskîr bikim ji xeynî zarokê te û zimanê wa ez nizanim. Dibe ez çawa bikim dibe ola dibe tim bikujî ya tim berdê dibe destê min te nakere wê çaxê em çi bikin ez ê heta tu karibe dewlemendiyê bidime te heta tu karibe hil bigire yani elmas û yaqût û zümrût û zêrazê bidime te ji bo ku tu tama tişkî neke ku tu cihê min kifş bike. Dibe ya xwez kifş nakim lêbelê tu qencî kusa min bike mazê bêm çi. Dibe ji te re wala elmas û yaqût û zümrût û zêra diyê ew ji racîwa û berê xwe di welatê xwe diçe û camisa navê wî tê bîstin û demek kin de bi alimtiya xwe yê hekîmtiyê û bihiştiyê doktortiyê bi nav dide û ji xwe perî wî ji gel hene ji xwe qesrek mezin jî çê dike û demek kin dijî li her derê tê naskirin camêr. Herkes wî nas dike û rojek ji rojan şahê bajarê wî û dewleta wî nexweş dikeve. Çiqa hekîm û loqman tên lê mêze dikin dibe wele dermanê te goştê şahmeran e ne goştê şahmeran beş te û niha du meha tê jiyana xwe ji dest bidê. Wela telaxa dişênin li çep û rastê li her derê li defê xwe dixin ba dikin demê wilqa zêr û hespek û du hesp û çar hesp û nîvê erda û vir de kes deng nake. A dawî dibe zî bikim wezîrê xwe ê gicihî şahmeran ji min bêje û zê keça xwe bidime piştî min jî vê ew bibe şah. Benî Ademe yanî îxanet bi hebûna me de heye yani Habil û Kabil hev du kuştiye. Ewil zarokê Hezretî Adem bi hev du xayîn derketine hev du kuştine di me de jî heye yani ev îxanet. Camsan nigek wî piş ve bimêne jî di gavê wî pêş ve diçin derê xwe li hemberî şah dibîne dibe wela ez cî wî zanim. Cî wî zanî erê bêm çi bikin dibe ka du sê heb xoca û alim bide min ki sehrê bişkînin em ê wî bînin ez jî zanim bin bişopîn. Wela wî dişopînin derin sehra yas dikin, dua dixwînin û ayeta dixwînin, qaxeta yas dikin û dişewitînin heta derin ber deriyê şikeftê ber deriyê şikeftê dinivîsin û davêjin şikeftê dinivîsin û davêtin şikeftê heta ku deriyê sehrê piştîşkînin. Piştî deriyê sehrê dişkê şahmeran di hereketê ber celadê xwe disekine. Dibe ya cam sab tu dibîne îxaneta gehevalê te bi te kir çawa te mikir. Magelo tu bawer dikî îxaneta gehevalê te bi te kir te bi mikir ku şah bi te nake. Mane ew jî benî Adem e ew jî ji xwîna te tê ji hebûna te tê. Tu baş zanibe dema te ez birim te ez dam şahê xwe wê goştê me bixwe û wê te bikuje. Vê baş zanibe çünkü îxanet di hebûna we de heye. Ax û wax camsan gelkî poşman dibe li derenge yani eskera leşkera dora şahmeran dorpêç kiriye. Dibe lê berîz bimirim jî ez ê canê te xilas bikim û zê qencîk dawî bi te bikim. Dibe çi ye? Dibe law ê min serê min bi jehre tiriya min bê jehre. Tu ji tiriyan bix çünkü şah ji te bawer nake wê bi pêşî tu bixwe. Gitiş bi te nehat wê bê ez ê bixwim tu ji tiriya min parçekî jêkê bixwe li dema wî ji te xwest tişt serê min jêke. Serê min bi jehre wê şah bimire û tê jî bive serdest tê bive şahê dewleta xwe. Wa wala wê baş e wî dikujin qetil dikin û hêdî berê xwe dine qesrê û têne hemberî şah. Şah tiştekî şahmeran dibêje eynî spek têne dibe kat pêşî bixwe. Wela ji tiriya wî hîn jê dike parêkî devî de hîn dicû neda qurtan diye bêsebire dibe ka bide min jî bi Xwedê dibe xwe nemakirim. Dibe teq serî û piçkî jê dike û ji dê şah wexta her dik dijûn çawa da dixurtînin her dik dûr de rihtin dimirin. Şahmeran bi mirina xwe jî heyfa xwe tola xwe dihilde wan dikuje. Ji ber ku serê wî û tiriya wî ya da serê wê û tiriya wê bijehre. Wexta me li çîrokê de nû bihîst ez çûm zaroktiya xwe li nisêbînê girê mohris me erd îcare dikir apê min bavê min sohbet dikirin apê min cana digo ya kulî helal me re karê kulîya jî bixwe korona û em dibên bela çem hinek dibên çil hinek dibêjin pelçemok navê bet ya rasa gelek navê bi Kurdî hene em bêjin çil gorî torêz biçim aniya di bela çem gorî omeriya em bêjin.
وان خواریم حنکی خوابات کنم جی خالا کلیات کن نسه دبی دگو کلیام کارم بخون باویمش دگو اری راسته دماغ مره زوره دمینه مره کار ماراجی بخواد و چا مره مارا بخواد دگو چار تریا سری و چار تریا شتریا و دبی اونجه کن ناباویم بخونش برگ سری و تریا و دگو بجحره میزکن بلکی دوی چیرو که ده اصلاش ملت را خواستنه وی زانیاری جی فیر کرن بدن وی زانیاری جی بدن و بفروشن و تشگیر کی بالکش براست ولو كده حياتنا ودور جي بفي شكلي هات تشكرن سرك انسان وسرك مار جبر دروتيا ويخانتا انسان جبود هر دايم ورا بيرا مودجانا مدمينا مالا خوكن وك نفشتكي ما قبول كري خستي مالا خو اف ميناكا وك نفشتكي وبيرانينه ام بير ببينن مل كبيرات تي باجاروكي جول حصار اي بوردري كبيرة باجرك براستي قلكي دولمند بري حساب بين صدي بش صدي وا آباد به وقلكي مزنة بقلادتوري خور بحسب خور قلكي مشهور دمكنده فيديو من سر باجروانية وباجاران كبيرة جي يكشفايا زي ورجي برفره بستين مدست الور اوديون هي اوديون چیه جي مجلسا باجارا قود جيجنه هف işte خودي سرمایه خودي حكم كي بي لوي اوديون ديجي جي هف الور دانستندن خود کن هر بیاری خود وکه ام بیشن مجلس باجار بخواه یعنی آوه داری ریو دبه دناورا و مجلسه ده موزاییک گل کی خوشک هی حوالی هنجا موزاییک مدوسا هی به فرشن کبری مزن چه بویه نه موزاییک بچوک چه بویه مدوسا وزانن aslında şahmerane yani şıklek varyasyonu koy mitolojiya Yunanistan'da her seri ve hemçik Mart edene damamın şave Medusa mezet kun dibin kevir. Awjil orta odeon çekirine ku eg warel vurba axfe. Bera şave Medusa mezene uzabej az darawa bikin Medusa bike kevir. Ve birani bine birawi o Medusa orta orada maye وەکە نوشتێکی وەکە بیرانینەکی بینە بێریە ئینسانە دبردێکی بالا خۆ بنە شاهمەران هەسترهێ وێ هەنە قۆچەلێ وێ هەنە قلۆچێ وێ هەنە ئەوش چما ئەو سمبۆلە خۆداییە یعنی بە هەزار ساڵە ده هەزار ساڵە 20,000 ساڵە ئەمزانن کی قلۆچان هەستر کارکتەری وسادە هەبن وان دکێ خۆدایی دەما بچون مزەخانەکی ون مێزەکن درۆلیف هەبن یەک بە هەستر قلۆچ بە یەک نەب قلۆچ بە وزان بن ئێم قلۆچ خۆدایە او tiştek xwedayî veya hûn karin di gelek ciyana tolê dijibînin herine Dêrsimê düzgün baba û nê bi seda qiloçar bibînin malê xwe an nav erdê xwe de bi seda ciya hûn karin qiloça bibînin an serê ga an çêleka bi cîkî dadilqînin ji bo bereketê emana we û bi giranî jî ji dema polîtîkê vir ve heyeta me de meselek dine ama hûn zanibin ew sembola xwedayîntiyê yanî îlahî qudretekê olî dide ve canike an vi cameri. Şahmeran ne bi çîrokê mîna şifat keve jiyana meşberge emzanın çîroka gilgameş de jî wexta hevalî wê enkî dû dimire ew dide bêmirintiyê diçe dîlmûnê li ûtna piştîm rastê ûtna piştîm nikare wî bêmirin bike nikare wî sax bihêle dibêje jê gihayê ciwantiyê bidimete وقتا گیهای جوانتی دوید ده دره ده مارک وی گیهایی جه دزه و دخواه و اوش چاوات بینه گشتوری که وی مار درد که و چرمی خواه کراسی خواه مدگود کراسی مار کراسی خواه چرمی خواه لور دهیله و دوچه نوه وجدایید و جوان ده به جبر وی پراتیکا جبر وی خوزایی مار مروفا هر دایم یقین کریه که مار هر دم مرحله که در باست که مزن ده به آن خو نوه دکه نوه وجدایید ده به ابراستی دیامی جی ورساش مردگو دگو حتی مارک جی طرفی بنی آدم نیه دیتن عمری یوتنه بیمرنه کنگی مارک جی طرفی بنی آدم جی انسانه و حتی دیتن عمری یوچه دبه پشتی چه ساله کی کاره بمره یعنی مار امجی بشکلکی بیمرن دبینن یکی حتی داوی قصاق بهم دبینن دگل دچیروکی اولی خدایی دجی انترسانه مثلا مار اوه کو ايج چويه آدم و حوا جري درخستنه وشتنه فيكيه حرام بخون فيكيه حرام لهر دري سيفتي قوتن فلان ده ميتولوجيا كردي و اكفناري لوهلات نابين ده او تشجنمه
مار دهيلك أو جنم بخون وخدي مار دقورينه طابيجي إصفهاني دبي حتى تهبي تل عدد بخشقي وبتشي ودي آخي بخو استشعر دي راناك مزنا هيلم دمشة وجزا كوسات ديمار وبانترسان دبي تستدافيجم إصفهاني شي إصفهاني تي بلاي دنيا بفا مجي محكومي آخيد كد جبي هرجار ونقريداي آخي مج آخي بخون يعني دي إسلامية ده مار حوالي كيه حوالي يزدين زانمو قدار دكن قدار نكن وقدار بكشن بلي بوري نخوت خوازم ام بيجن ازازي جنابكه ام بيجن ميرك جنابكه ام بيجن ملك تاوز جنابكه ل قوتنا از بلي بوري نخوت خوازم اگتي زانين شيطان دبي حوالي ويه مار جبروي هاويجي جي حزناكن يعني هرجار مار وقت اشتق نباش تيديتن de cihutiye de civusaye ne martene mar u teyre tavus her duşi. Teyre tavus de ole ezdantiye de her duşi oline. Teyre tavus hebuna melek tavuza çünkü Şeyh Adi bin Musafir vakta be melek tavus iştagili melek tavus bi şekli teyre tavus hati hem berivi bir ahaften kiriye. Jbervi havi oliye. Legori İslamiyete teyre tavus نقل کی باشش برچش برد میترایزم ایدجی سمبولا خدا میترایه یعنی او هزار شعب میترا تمثیل دکه و هر دره و هر دمه هبونا میترا تمثیل دکه اسلامیت جی حزناکه او نباش اعلان کرده اما دی میتولوژیا ازدانتیه ده باشه چما جبرگ وقتا گمیا نبی نوح دی چلچای سپانی دقالش آفد کویه ماری رش قوگلوخت که دخه وی کلا گمی آشکستی دهله کو بگیرجه چای جودیش بروی هایی دما اون هرن چای شیخان لالشه دریه در و ای قبر شیخ عادی بن مسافر دسته راسته مارک رش 2 متر درشه او تصویره وی ماریه ایگه انسانتی مروواتی و خوزا خلاص کریه او ماره وی خو نکر با گلوک ده هندری وی گمیه ده نبی نفته هر کسی خانقی با به درباس پاچ کن برما. چون هاوی ند همه چکاده ده هنگاده مار وقت نباشی دیدن. لبله امزانن کو د میتولوژیا یونان دچی مار وقت شکلک سمبولک درمان هاتی دیدن. د آسا هر مسته بارا خو بدنه هر مس خدای الهباتن ایجش علی کی گوری چیروکا یونانیا کی çavut hatiye vergerandın. Dibid mara şer dikir. Dedi lehevdu hatine peçan. Wî em bêjin kopalê xwe an jî asaya xwe avêtiye ser wan gişevdû veqetin. Wan jî xwe dora asayê dorpêç kiriye û lehevdû mêzan ne wilo sekinî maye û demal Googleê xwe nê bibînin. Ji ber wî hawî ew sembola hevatinê be jî mirovan ev çawa şîrovekirê gotiye jehr و درمان جهره یعنی زهیر پانزهیر به جهر و درمان جهره لهفدو میزد کن مار تمثیلیت ویه و سرد جی تحب پر هنه پره هنگ دبیجن بومه هنگ دبیجن بوهویه هنگ دبیجن گنده پر گنده و بوهو اصلا گشتکش فامیلیه کتین او تیره زانیاریه نه ازانه بونه نه بروی هاوی حواتن زانیاری بویه سمبولات به خاطی حتی ایروژیا نامه للهر دریو نایب کارانین اسکلونه aslında خدای حکیمان و تپه دارکه و مارک تنه دوراویه yani şberçi de beje ku hakim behişt an doktor un kuşani bukarbinin dve mina mar karu lal bin jbo ku sırrı نخوشی خواه ج کسی را نبیجن کسی را افشا نکن مینا اون دبینن ددمک کنده یعنی 1000 ساله ورده چبویه مار به شکلی کی هاتیه بویه سمبولا شفایه و به شکلی شهمران هاتیه کتیه معلومه و بزانبن شهمران نبی کوکو نبی واره لسر 1000 حب جیروک مزراب و تان آناتول و روحلاتان آوین و شیند به 1000 حب میتولوژی بخورتینه و حتی دیگه و مرحله از نها جیه شیروها ودکم سپاس جبو المگودار کر تلفون تشتغلم از مافصل bilgisayar تزيفرين وجبرا نافبرا مدبينش كسكر نبيجن
Spas dikim ji bo godar nizanim şîrove bibûn an na. Canlı sohbet. Erê vekiriz bawer. Erê. Spas ji bo mireman ji bo me guhdar kir. Ez sêvîdarim. Min behsa Newrozê kir qoban çikê de min behs kiriya di Instagramê de. Gelek spasdarim ji bo tevbûna we bi mire. Spas rûkên ez temaş dikim qoban. Nizanim wenha yas kiriye ya bîst kadin ho yas kiriye nizanim nûr dikevin pêşiya min. Gelek spas mala we ava. We gom got bi kinasî û bi kurtasî min xwest ez bahsa şameran bikim. û ji ku derewê bigirin çîrok dirêj dibe. Ji ku derewê bigirin gelek çavkaniya divê me re xwedî bike. Li ev bera destpêka wê be bêşkûtê çawa ye di kuderê de sîyaha wê heye û li ser me ye. Mala we ava xwedê dengê min ket. Hûn her hebin. Saeta wê jî xweş. Ji kerema xwe belav bikin bera bigêje gelek mirovan. Gelek xweş dem baş spas rezan. Bera belav be ji bo zimanê me spas nazo. Zimanê me belav bibe zimanê Kurdî wek zimanê her gelê wey xwestiya min jî me ku temaşe dike ser çavan berantînan der. Zimanê Kurdî zimanê şêrîn e. Hebûna gelan bi zimanê wan e. Zimanê me belav bikin, xwedî bikin. Zarokê xwe re bi xwarz û biraziyê xwe re mixaletî û pismamê xwe re bi Kurdî biaxivin. Wek her zimanê her qewmî zimanê Kurdî şêrîn e, ji me re şêrîn e ji ber ku em bîyî zimanê hene. Zimanê Kurdî tune be ez hindî me. Ez dişibim yekî hindî, yekî dî dişibê yekî nizanim ji ber wî hawî zimanê xwe xwedî derkevin. Kuzey Irak na yalnız dîsa bêjim. Min negot Kuzey Irak. Tamam Bakur. Başûr. Hadi ez silav û hilmetê xwe ji werek şar dişînim bimînin xweşiyê de ez ê vêya qeyd bikim merak nekin. Dem baş û şev baş.